Komîna Film a Rojava nîşandana yekem li Rojava filmê Buhişta Min li Navenda Waşokanî a Çand û Huner li Serêkaniyê hate pêşkêşkirin. Ev film li ser jiyana xelkên Serêkaniyê bû. Ekrem Heydo derhenerê vî filmî bêtir li ser axivî. Yanî filmekî dokumenterî sînemê ye. Formatê dirêj e, bawakî çîrok tê gotin, talîq tune yê tê de, xelk li ser xwe diaxivin, di pêş kemîrê tev digerin. Ne lîstikvan in lê xwe bi xwe in. Naveroka wê çîroka hinek hevalên min ê medresê ne, 25 sal berê me wêna kişandibû li medresa Ibn Xeldûn. Li ser wê wênê hemû xelkên Serêkaniyê, olên wê, netewên wê li ser wê bûn. Em giş dost bûn, heval bûn. Yani ji me re ne pirsgirêkek mezin bû kî ji kû derê ye. 23 4 sal çûn de ev şerê Serêkaniyê dest pê dikir û Rojava ji xwe Serêkaniyê dest pê dike êrîşên destpêkê. Xelk bela dibin, nexweşî dikevin nav xelkê, dostanî dost ji hev cuda dibin. Xelk dijminatî dikeve navbera wan. Yanî hêviya me ew bû ku me re dîsa wek wê wek ew wêne hanê ez bi filmekî saet û nîvekê de we xelkana dîsa bicivînim, li hevdu gudarî bikim. Yanî heger heta Ezzedîn bi heta nî kesine ê li hember wî çî bin ku me re lê jî gudarî bike ka ew jî derdê wî çi bû. Mebest ew e yanî kesekî mutleq wek me ana berê ana jî got kesekî başî baş tenê tune yî û kesekî xerabî xerab tenê tune yî. Me re divê li hev gudarî bike. Girîng ew wexta însan vegere. Vegere. Wexta venegere wê çaxê hêvî tune ye. Wexta vegere dîsa jî yanî divê Xwedê efû dike, Xwedê rehim me re divê li hev gudarî bike. Kesên ku di vî filmî de hemû pêkhatiyên Serêkaniyê bûn û her yek behsa jiyana xwe dikir. Îmad Ebêd Ebdullah ji bajarê Serêkaniyê me. Şexsiyak muşarik di fîlma My Paradest Cennetî yanî li muxrec Ekrem Heyda. Xwedê wek min wek eye hevalkî hevalê Ekrem bû. Vanê kevn ê medresê bûn. Me dixwest wilo فكرة انه حياة me كاشخاص بري هفالتيا مدرسه بري چابو سورة چێبوو احداث احداث سەرێکانی چێبوون کارۆلاما کا ڕەوشامە کا شتێ پشتی ئەv سەورە يعني مەگیان حیا کیجە حەدی حەریەک مثلا حەریەک گیهاشت کومال کوچ پێرچێ بوو. متخست اف حالامە ئا ئا کەڤن مقارنە بکم حالامی نه متخست یعنی ji bo belkî متخست suretek sureta berê xweş bû gelkî xweş bû. Li vê navendê gelek xelkên lê hazir bûn ji hemû saziyên û partiyên û rewşenbîrin û mamosteyên bajêr û ew gelek kêfxweş bûn bi vî filmî. Diraya min de film film lehzakê distîne ji heyatê. Gelek tiştê xweş qedandin. Berxwedaniya vî miletî, hezkirina milet ji hev, gavak milet ji hevdu hez dike, kes nikarî dûr hevdu bixe. Lê nexa mixabin gavak destê xerab derbas dibe, kes însanî nefsa wan qels zeîf in xwe li ber nagire, xerabiyê dike. Mer xuyakirin dide terka welat jî çiqas êş û derd e û ev êş û derd a mileta gişayî û derketina welatê herb tê keve û şer tê keve kuştin tê keve mixabin yanî xelkê derkevin yanî ev tişkî ji tebîa însan e ji mirinê direve lê em hêvînê wextê welat xweş bibe û azad bibe xelkê me vegerin welatê xwe welatê xwe ava bikin. Nîşandana yekemîn a filmê Bihuşta Min li Serêkaniyê bû û ew ê li hemû bajarên Cezîrê ê bigere. Şêrîn Nu'man, UNFM, Serêkaniyê.